Ger Biderson hevdîtineke li gel Wezîrê Derve yê Rejîma Sûriyê encam da û Komîta Destûrî yek ji wan mijarên ku di civînê de hatîn gotûbêjkirin. Şandeyê Netewî yê taybet ji bo Sûriyê Ger Biderson di kongreka rojnamevanî de piştî hevdîtina wî bi Wezîrê Derve yê Rejîma Sûriyê re Fêsel El Miqdad got ku me danûstandinên baş bi rejîmê re kir û serbar kir ku di hevdîtinê de behsa rewşa aborî û ya mirovî li Sûriyê kirin her wiha hêvî kir ku karê komîta destûrî an di karê komîta destûrî de berdewam bikin û eger heye civînên komîta destûrî dest pê bikin. Di çileya borî de Ger Biderson şandeyê taybet ê ji bo Sûriyê piştî danûstandinên Cinêfê li ser destûra Sûriyê dilgiraniya xwe da diyarkirin û got ku tenha aliyên beşdar negihiştine rêkeftinekê.